Belê dayê ferman e, belê babo ferman e, were dayê ferman e. Wala pêşiya vê cengê xwe vê tu çiyayî Şengalê nava Êzid û Êzidxan e. Wala ser pera xwe berdabû Koban e. Qêrêna giran ke Cizîra Botan e, ew cihê Bedirxan Begê Botan e. Wala qêrên ket û birca belek cihê Mem û Zînan e. Were dayê fekê qîre qîrê dayikan e, zare zarê dergûşan e, nale nalê birîndaran e. Wellahî dayik nikare xwe li dergûşa xwe bike xwedan e. Were babo ferman e, dayê ferman e. Were yadê min got hemî teyriga teyrê bejî ê mijbanê xanê xwe berda Cizîra Bota. Weylal min por kurê hemî teyriga teyrê bejî. Wela ji birînê alemê tê xwîniga sor û zelal. Wela ji birîna keçikê kezî kurigê gulî weylal min por kurê wê bî xwelî û rejîm. Wey hewara Xwedê da ê wê li bozrona bî xwelî û rejîm. Ay min got dayika min ê dilê min kule her helake min ne cozan e ne delak e. Xwezika ji xêr û miradê Xwedê re hingê rojekî welê giran bî hingê xweyî gehebiya wala birînê va birîndar a bi hemdigê dilê xwe derman kim. Were dayê min got min ferman e, belê babo min ferman e, hawara Xwedê min ferman e. Wala na wala dayê min got min hawar e. Wala bi hezarê salan e Tirk û Ereb û Ecemê ser min neyar e. Xwedê Ewropa niho ser xwîna min ticar e. Belê babo hawar e, xwega min hawar e. Wala Kurdo bira vezê ketî me torîn û bextê we Xwedê de hînê bilezînin destê xwe li devtê hevdo bişidînin. Wala hînê bilezînin destê xwe li destê hevdo bişidînin xwe ji bin hikmê va zalima va duşmina hîn derînê. Were yadê yadê yadê. Yadê rebenê mala bavê te vêranê wey. Wala min got Diyarbekir weylan min por kurê bêje Diyarbekir Welleh dergeh vana derî vekir Welleh hingî birînê berxê min kul bî Way hewara Xwedê dayê Xwedê min ê qet nas nekir Wa dawala wa hato kulga bi kulkulî li mala xayînê mihebilî We giş welatê min bir hemî keçê kezîyo kurgê tev bi gulî Hay dayê rebenê kurgê tev bi gulî Welan bi dêranê welan bi dêranê Çiyayê Cûdî kevirê zer e, ew welatê Nuh pêxember e. Ew welatê Nuh pêxember e. Vêca fekê fekê keç û kurên me keç û kurên me keçên kezî kurên gulî wê digerin ser e. Hey mala te mîrato. Tu çira nahêlî bisekini tu tu top û tang û teyare lê dikî ber himber e. Tu ji ber çi ev keçên ev keçên li ber berfê, baranê, Berfê, baranê, tênê, birsê, kimyasalê, li ber hemî tiştî, li ber hemî tiştî wê dibêjî wel me neke heqê me. Erd erdê Xwedê ye, erd jî erdê Xwedê ye. Wel me neke bira tu ji çî ve hatî? Tu yekî Romî, tu yekî Romî, tu ji Romê hatî. Yên me xwe li Mîrîtiyê û hakimiyê û begleriyê girêdan, ewa hema siwar bî ji Romê derketin herca diya min digot dayê deynekê ver Romî hatin. Ver Romî hatin. Kefiyê me yasax kirin, kefiyê zalama. Titin yasax kirin. Şal û şapkiyê Kurda yasax kirin. Her tişt yasax kirin. Seranega zaroga stand. Got heçî sê zaroga bibore wê perê serê we de. Wê wê de. Tê bîra min jî. Û pezê me işmart, pezê me işmartin û mesela bigota te çend pez he? Min bigota min 200 hebûya min min bigota min sedê heye. Wê bihata bê işmarta ew sedê diyê wî bî. Te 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 kuro dayê pezê min te çi ye çi xwe be? Eyn heta tê bîra min jî Xwedê wer kirin. Vêca xweha me dinya ne ya Nuh e, dewrê Nuh pêxember, dewrê Adem û Hirve, wekî kurê Adem 12 ziga cot û cot Xwedê dayiyê. Adem 12 ziga cot û cot Xwedê dayiyê, hingê 12 ziga cot û cot bî 24 zarok. Vêca navê yekê Habîl bî yê êkê Qabîl bî. Rebbil Alemîn melekê Cibraîl rêkê got bila keça vî zigî bide kurê vî zigî. Yê ewî Habîl Qabîl got Habîl ez xwe xwe nadite. Got ya ez ew vê re bî. Got Xwedê gotiye holê çêke ewî got nexê. Çira berê binê guhê birê xwe neda nekuşt. Kurê Nûh, kurê bopîrê me Adem. Berê li binê guhê birê xwe da kuşt, ço nezanî veşêre. Çûgigigê erd holê vekola vekola çûgiga wê mirî bî kir bin de ewî ji rovî ewî ji rovî çi kir welê erd vekola pişta birê xwe da kendalî ox da ser. Ox da ser. Ewî rovî ev tiştên he ço serê milgê qîrik da got ez qatîl. Navê wî ji xwe Qabîl bî. Got ez qatîl. Rebbil Alemîn yazî danî ser eniya wî got qatîl. Navê wî bî qatîl. Wî hingê heta niho kuştin we heyî. Vêca heçî radbi berê xwe nime vedike me dikuje. Heçî radbi berê xwe nime vedike. Vêca xwe me. Ev tiştê he Mesele ha Xwedê veye cihê Zerdeştê kal veyl vêdiye. Ha veyl vêdiye. Cihê textê wî. Zerdeştê kal maznî bi tîmî kurdînî bî. Zerdeştî kal maznî bi tîmî kurdînî bî. Fermana 74 a li Êzidxanê hat ku danserê Kurda qut bikî. Nehêlane Êzidxan çavê xwe bel bike wegî mişext û muhacir bî hatî here me digot ka baxivin nezanî baxivin. Çunku rê nedayîne, rê axiftinê nedayîne, xwe nedîtîne. Hema her ferman, her ferman. Vêca xwe me. Ev tiştên he. Hay ay. Ya dê rebenê min konê mala bavê xwe vegir tol fereşînê li devî çeme min konê mala bavê xwe vegir tol fereşînê li devî çeme Wela ava Culemêrga şewitî rabî dayê rebenê çilê zivistanê lem û leme Xwedê û tu kula xwe berdî mala waliyê Wanê nawila qolî qumandarî Sêrtê. Wala wekî çilê zivistanê berê erz û eyalê mala bavê min da hudûdê Eyranê û welan min por kurê nav gavr û nav ecem e. Wala heyfa min e girtin û kuştina 25 mêrê mala bavê min Evdalê girtin û kuştin riya mêran e şerm û eyb û fêr tê de nînê. Wala ev şerekî pir giran e. Navila min konê mala bavê xwe vegir fereşînê. Wey hewara Xwedê dayê min por kurê li devî homê. Xwedê û tu kula xwe berdî mala waliyê Wanê. Navila qalî qumandarî Erzeromê. Wekî berê hepsiyê mala bavê min ji dev min rakirê. Berê wa da mîratî Zinguldaxê. Wey hewara Xwedê dayê Erzeromê Ay dayê heyfa min e kuştina birane ye Heyfa min tê wê heyfê derbeka lê dane Sefer begê biraya Xwedanê simbêla xwe ya reşa bi qeytanî Ew keniya kevira zera zer meydanî Ew bejna zirava bi têlanî Wala derbeka lê dane bejn û bala Sefer begê bira li erdê danî Ay dayê Wala min dên û bala xwe dayê cotekî cendirma ma ser cinazê birayê min peyar bûyo Wala tiliya birayê min jê kirê weylan min por kurê Wala gusîlga zavatiyê ji tiliya wî deranî Ay lo helo biraya Were min got helo biraya min got dirabe. Were bira min got rabe bilezîne ye destê xwe li destê min bigehîne ye Wele dawe mêş xwe re ye heyfa heval û hogirê xwe hilîne ye Wey hevala Xwedê dayê heyfa heval û hogirê xwe hilîne Belê dayê. Belê hevala me. Hîn gelek xêr hatî, hîn ser serê min hatî. Heçî Şengal e, cihê Zerdeştî kal e. Heçî Diyarbekir e ya 9700 sal e. Mîrê Bota, Mîr Sêvdîn Bedirxan Begê Botî, hosta Stenbolê anî berdestî ji ba me anî. Xano, Xan, Xanê Kurda, kurê dayikê Jinobî bî. Ew ê rabî dayika wî bir got Mîrê Bota, got kurê min tune ye, kurê min dizane li ber destê hosta kara be. Ka bila li ber destê hosta be heq perogî wî bidê em nikarî. Got de bila. Ew berê Xano, Xanê Kurda, navê wî Xano bî. Xanê Kurda li erdê bineciranda, bida destê hostayî, hêdî hostayî tevşoyê xwe lê nedida. Hema welê danî cih de. Welê danî cih de. Berê qetranê anî, berê reş ji qetranê anî, berê spî ji çiyayê dêra anî. Çiyayê Dêra. Çiyayê Dêra ev hemî welatê me ne, welatê Kurdan in. Ê, anî, vêca wextê tu hatî Cizîra Bota, pirik wal binya çemê Cizîrê. Wextê birc ava kirin, Mîrê Bota go, Xano, go mîrê min, go ka pirekê çêke. Pirik wal wê derê sê qenter e. Sê çêkirin. Wextê pir temam kir tejî kîskê wî zêr kir tejî wî evê he. Danî ber got xano ve perê te. Xano ve perê te. Sê pirik çêkir sê qentere. Yanî sê evê we heyî. Got xwe got ve perê te. Wextê çêkir çavil beko meko a kir got here destê wî rastê jê bike. Got da ti îjdî We yê mi heqas min re kirî, hêdî çi mîr û hakima re neke, kirî nekirî me li xwe kiriye dikê. Te zanî, got bila ti îcdî neket ji kesê re. Ravî hat, kîşkî zêrê xwe avê nidiya xwe got yadê e namîne vada. Ço ni mîrê Bahdîna, Zaxoka Bahdîna, ve Zaxo. Ço ni mîrê Bahdîna li wê derê Got, Lawo, tu çi îşî dikî, tu neyê vadanî? Got, Xwedê ez hosta me. Ez hosta me. Got, ne tu dest kî? Got, ez ê pê vî destî çêkim. Ev pira berîn, pira nêva Zaxo pira berîn. Bi destkê çêkir. Wey birayê min çûn ber destê wî bi destkê ew pir çêkir, niho jî belkî te nedîtiye min dîtiye. Pirik va li vê dî çêkirî. Bêjin pira zorava. We dibêjinê, bêjin pira zorava çêkirî. Çi kir? Çi ka çi hevdî kir, rabî çûne şahê Ecem. Gurîgek, pilingek ket çiyayê wa. Dibêjin çiyayê pêş û peşengî ket çiyayê wa. Û xanû bi dest kê evê çayê digerîne, wê çayê digerîne, wê hûr di. Xanû bi destekê heçî hingê top û tank û teyare nebî, şîr û tîr û rim hebîn. Zemanê Rostemê Zal filan bêvan şerê cengê dikir, şerê dêwa dikir. Ew çû çi kir? Got, Hekî çû dara wî pilingî hema kuna wî hez ku bivê balkona re bore pilingî xwe lê dida dixwar. Êk nethar be. Xano got, Xano got şahê Ecem got ez ê çi dara? Got xwelî serê destkî ka tê kî veçî? Got ka tê kî veçî? Rabî çûne diya xwe got yadê gulolik rîs. Heve rîs bihîstiye, ev rîsê mov dike tevn, heson, mewe, mewe dike. Got gulolik rîs min re çêke lê bila sist be. Kir çeltê xwe de û got şahê Ecem ka şîrgê bide me. Got wela min ti şîr nîne wê her te xwe ez şîra nade te. Her revê he filan şikeftê wegî Rostemê zal û dêwa daniyê ku di ew şikeft şîr û tîrê tê de here ji xwe re tê yekê bibînî bibîne tu nebînî xwe de nade. Te vê here te vê neke. Ha, Rabî çi kir? Rabî çi kir? Çû holê Heçî holê veweşand, ev destê çepê ma yê rastê jê ve bibî. Hingî Heçî veweşand, ewî got xir û şikest, oxir gî êkê ji bin derê xist holê kir, holê kir anî. Êvarî heta siharê şîrê xwe hêswî, got ya dê ka vê dewar gî ji vê de he bigire bîne ji min re çû dara. Çû dara koçka şahê Ecem mabî bêdar. Çû dara bin kuna qilingê rebûrî çû. Darê xwe kir û şwê vehat, gulola rîşê xwe holê kir û şîrê xwe kir, şîrê xwe kir, gulola rîşê xwe kir vî destê xwe yê heyî de û şîrê xwe vî milê xwe yê neyî de anî. Û holê gulol danî ser serê xwe, qilingî got nirro xwe lê da. Wextê qilingî xwe lê da digê. Qilingî xwe lê da û dev û neynok û hemî tiştê qilingî çû nêv gilola rîşê re a rîşen de. Heta ewî hokê neynokê xweş nêv derê xe, ewî dest avî şîrê xwe kezya stoyê qilingî da kuşt. Kuşt û danî ser barê darê xwe anî. Anî birr û dar valekê termê qilingî ve. Valekê ber derê şahê Ecem. Wextê valekê ber derê şahê Ecem, şahê Ecem got, Ma ne ti kes dî wey vî nabîne. Navê keça wî Ismîn Xan bî. Ew xan bî navê keça wî Ismîn Xan bî. Rabî Ismîn Xan da xano. Da xanê Kurda. Da xano Xwedê Teala heft Kurtanê. Heft Kurdanê. Yek Elî Xan û Cengiz Xan û Mehmed Xan û Kengir Xan û her tişt Xan. Û navê jina wî jî Esmîn Xan navê wî jî Xan. Rabî defînekê serê çiyayê pîs û peşengê dît, defînekê wey şerew biçe wê mala he. Bin erdê de dît, bin şikêrgê de dît. Şahê Ecem got Xano ka de em biçî ji xwe re gerê û gezmaxê. Biçî gerê çû serê çiyê. Ew çiya dibêjin çiyayê pîs û peşengê. Yê Îranê ye. Lê yê Kurdan e. Te zanî xwe şahê Ecem xew ve çû. Şivanik borî got xano got xano hînê nanî xwî. Şahê Ecem got em ê xwî nan û şîrê. Got em ê xwî. Te jî kodga xwe kodgê dar bî dor to danî wê erdê û çeltê xwe jî danî ser got dema hewe xwar dane ser şikêrê. Ewê rabî got ka dane ser şikêrê. Kodga şîrê xwe danî ser şikêrê û çeltê bilola wî jî hebî bilola wî hêsin bî. Danî ser û çeltê nanî danî ser şivanî. Şah wê nivistî xano hişar e. Xano hişar e. Xano dît mêşik ya hingivî, mêşik ya hingivînî. Dît bilola wî re çû, di vî milî re çû, di milê dî re derket. Çû divna şahê Ecem de, çû divna şahê Ecem de jê derket û şikêrê re çû xwarê. Şahê Ecem xwe hesa, got xano min xewnik dît. Xano ya bi çavê xwe dîtî, ew ya wî bî xewn. Got xano min xewnik dît. Xano bi çavê xwe dît, di bilolê re çû, milê dî re derket û ji kêrê de çû xwarê. Got Xwedê xêrkê xewn e. Xano dît. Belê şahê Ecem ji xwe re bî çûn malê. Xano hat, got ez ê çûm dara. Xano hat ew ji kêr vekola ferşik wey vê mehfîra he. Ji kênan do ser rakir fekirîkê şere heta wê mala he hêkelên zêra tekbîra wê tê de ne. Got xano, got xwe, got şahê Ecem, got got xano mano avayî Got bide min teme çermê gayî. Lê ne li here li nêvsera çiyayî. Ne li here li nêvsera çiyayî. Got hema zê de. Ê got hema zê de te mal mîrat û ma cih nîne mesele ne nêva serê çiyayî be. Got ne hema bila li wê dê bim. Çû ew dir ew dî kir û dimdima xwe ser çêkir û dimdima wî got milê du gayên cot da ê ku di li ser sutma wî. Me em bijî sutim. Ser çû Milê welê ket, welê bi rêza çêkir, hingê gêç hebî, çîmento nebî. Çêkir hat meha êkane ava kir cihê Kengîrxane. Hat meha diduane ava kir cihê Cengizxane. Hat meha siyane ava kir cihê Elîxane. Hat mehga pêncane ava kir cihê Zeryane. Nûga bî cihê Xano û Ismînxane. Rabî kewranê xezîrên xwe Kurina tu ne hewceyî bira. Tu ne hewceyî. Defîne wat bin te de to ser defînî Ravî Kewranê xezîrê xwe şelandin. Mehmîdkê Alekanî çawa şelandin û serkaniya xwe jî ava xwe jî ji bin berê badayî siyayî lixwim kiribî anibî di mal de. Erzaqê xwe wextê ew dî kir her şahê wî xezîrî digot ez qebîl nakî hûn wer xano bikî. Kurên wî jî mezin bî wey vî lê hatin wey vî mezin bî her got ewe ewe nake. Rojkê tacik tacik şahê Ecem re ji bajarê Yemenê hat. Ji Yemenê tacik ya zêra. Bî hediye û jê re rê kir. Çira çû wê rastê dîsa xano haş taca wî li erdê de kir di qet û jê re rê kir. Xezîrê wî ye. Ne me xwe lê xwe de kiriye. Te zanî? Tacik welê li wî miqamî jê re rê kir. Wextê got nîga got Xwedê got berê got çiyayê Cîdî çiyayê Badayê xulxul e got Xwedê nîga şerê min û Xanûş dil e. Nîga şerê min û Xanûş dil e. Heft dewleta esker rakit hat ser Xanû. Got biçînin hilî xwe xwe karçîna got Xwedê me mecala Xanû nîne. Me mecala Xanû nîne. Nekarîn. Ew sêv û xwe xwe hilî hatin berî xwarin wê vêca biqulipîna biçûna. Şerê Xanû nedikirin. Mehmûdkê Alekanî, bîjiyê Şilewnê Şeytanî. Her êvar, her êvar tejî ser tasa mertalê xwe zêr danî, ew mertalê têxi ber xwe. Xwe xwe hûlê li bin koma zêra de xwe xwe dibir. Wê avarê ji bîr kir neanî. Wê êvarê ji bîr kir neanî, kaxez li tîrê pêçayî, avêt orduya şayî. Şahê Ecem, got Xwedê xano şîva îşev pê ve nemayî. Got serkaniya wî ji wal bin berê badayî. Wal bin berê badayî. Nîga ne bi dilê Şahê Ecem jî nîga ew eskerlê qulipî. Vêca kurê wî Elî Xan ji bîr kiribî şîrê xwe ji kalanî nederêxistibî. Nêvsera çiyayî rast e. Şîrê xwe ji kalanî nederêxistibî. Çavê xano vê ket got heywanê ji heywanî. Got şîrî bikêşe ji kalanî. Da bibire hesp û zîn û xwedanî. Da her sêga bibire. Nîga şîrê xwe ji kalanî kişand bî şer. Ma heft dewletê çîn û maçîna bi şahê Ecem ve wê lê dit. Welhasil çû serkaniya avê jê qut kirin zanî li kû ye. Vêca şahê Ecem got de bînin bînin Mehmîdkê Alekanî bînin. Got li devê topê biheşînin, got li birçê kelhê bireşînin. Ew ewê çûyî exbar kirî û kaxez avêtî. Got kir devê topê de got kir devê topê de got gulm li kelhê reşand wey hêjîrê ma pê ve. Vêca bira nîga xanû Xanû ez ez dil nahêle vê qisetê heçka bêje. Xanû got de bila ne kurd be bila ecem be. Şahê ecem. Şah bî hema şah bî. Şahê Îranî bî. Got bila ne kurd be bila ecem be. Vêca zavê wî ho kir. Vêca bira me guh bidaya xwe. Yek mirovê me hemberê sat mirovê xelkê ne. Yek mirovê me hemberê sat mirovê xelkê ne. Em qedrê xwe nagirî bira. Em qedrê xwe nagirî digêy. Em qîmetê xwe vê em bizanî. Hegî tu qîmetê xwe bizanî, heval û hogirê te hemî wê qîmetê te zane. Ew vêca xwe me lê ev hingî kelhên, hingî kelhê Xwedê dayî ser rûyê dinyayê. Hingî kelhê Xwedê dayî ser rûyê dinyayê. Ji Îranê Ji Îranê, ji Iraqê heta Îranê, ji Helebê û heta Kobanê, ji Diyarbekir heta Deriyê Îskenderûn, heta xwebavê Qersê û xwebavê Kelha Wanê. Ew hemî ax û welatê Kurdistanê. Ew hemî kelhê mîr û began in. Em hemî kelhê mîr û began in. Hemî mîr û begên te bî hê xel neyî. Hê xel neyî bira çi re hol me hat? Sebebê wê çi bî lawo? Sebebê wê çi bî? 747 sala te meznatiya bi tûmî dinya kir, çi re holê çêbî? Sebebê wê çi bî? Hegî tu tifaq biya tê bitifiqiya. Hegî tu tifaq biya xelk kenê xwe li me dikin. Çima kenê xwe li me dikin? Bêjin me Hema hîn bêjî êkê her vewere vê hevala xwe hê li cih de wî xwe xwe gihîne te. Vêca derd giran e, birîn kûr e. Derd giran e ha. Keçên kezî, kurên gulî. Hemya pozê va çiya, sor kir ji xwînê, sor kir ji xwînê. Ber ax û welatî, ji ber ax û welatî sor kir. Bira hê min hegê min fêm bikira, min ê fêhê jî bikira. Min fêm nekir heta haşayê ez fihêt bikim. Îca îro em nîvî apoçî ne, em nîvî quroçî ne, em nîvî şikayetçî ne. Sebebê wê? Sebebê dema ez kirim şîv wê hingê teki taştê lawo. Dema ez kirim şîv tu taştê yî. Min dît şêx û min dît fermana Erminiya anî min bihîşt min nedît. Fermana Erminî anî, Erminî jî Kurd in, ma Erminî kî ne? Ê, gazî şêx û axayê min kirin, tople kirin, hemî, hemî bi qendîl kirin, hemî edam kirin, hemî xwarin, hemî rêtin. Vêca bira ez çi bêjim xwe? Ma ez ê çi ji diga xwe re bêjim? Ka ez çî dî bêjim? Ez Şirnex hesab im. Vêca wekî dî ez koçer im, Keça koçera me. Mala bavê min pênc mal bî, 5000 pezê wa hebî. Tê bîra min jî ez ew yekê keçkoka hatî vê dê rûniştî ez welê. Û herca sed mala xwe pênc mala digirt. Yê bi mej bikeyo, yê bi pincar bianiyo, yê filan bikiro, kirin û dixwarin. Kirin û dixwarin ez keçikê serbest bî. Danûstandina min welê bî. Te zanî pîrika me şaîr bî. Diya boyê me. Koka xwe de diya boyê min ya fermana Ermenya bî. Kalê wê fila bî. Kalê wê fila bî. Lê navê wê Asya bî. Lê te Güney Doğu rêz bikira, te êkê wey wê ne aqildar ne xweşlaw. Te jê ne derê xist. Serê me danî ser ranê me û ji me re ev tiştê hev gotin. Serê xwe danî ser yolê sergê me bir danî ser ranê xwe ji me re ev qisetê hev kir. Got dayê pîr bike lê ji bîr neke. Gotinên min. Pîr bike lê ji bîr neke. Ha min digot ya ez çawa pîr bikim? Got dema hegî tu sax bî tu nemirî tê pîr bî. Got gotina min nehêle li erdê. Pîrika min nehêle li erdê bike paxila xwe. Paxil em bêjî pizî. Bike paxila xwe. Ez çûm min digot bayê xwe min digot pîrika min ho gotiye. Mane ez bike piziya xwe kirasê min ê qet e. Vêca min digot pîrika xwe kirasê min ê qet e. Digot dayê bike guhê xwe. Min digot way guhê min ê êş e. Min we digot min digot guhê min ê êş e. Wextê digot dayê bike serê xwe de nakeve. Gotinê min nakeve. Tê bînî heger tu sax bî tê va tişta bînî. Wê bi kul, wê bi derd, wê bi mereq. Wegî tê bêjî wegî pîrika min ho gotî min min digot welê çawa ne. Ha eve te dî tu belkî tu tu bibînî. Xwedê me dî digê. Xwedê me dî. Xwedê me tune ma nehat serê me. Vêca hey xweha min ê. Ev qala he em zarok pîrga min ji min re gotiye, meta min ji min re gotiye, diya boyê min. Diya boyê min gotiye, xweha boyê min gotiye. Ev tiştên he, wala ev çîroka dî Aliya Alayî Begê xweha Ebabekirê Şekir Axa. Em em wextê min gotî te ez ji mama xwe re el pê girî serê min danî ser ranê xwe ev çîroka he gotî ji min re. Min min ji bîr nekir. Min ji xelkê re got, min ji boyê xwe re got, vêca boyê min got babo bibe şaîr. Bibe şaîr. Min got bila yo bû. Bila yo bû ez ê bi şaîr. Min got wekî hûr min nehatî. Yanî ez li hemî dera bî. Hemî tişt min digot û ez hem gul bîm hem bilbil bîm. Ez xwedanê vî dilê kul bîm. Min got ez gulo me, gula şara, mala bavê min bar kir, ez ma şûna wara. Xwezî ez bibîma qotîkê dermanê nojdara. El hemî welata biketa ser birînê birîndara. Min ji xwe re ev tişta ev tişta min dîtî min ji xwe re ev tişt digotin. Ez şaîrek ya melîldar ya dilê xwe bîm, ya dilê te bîm, ya ya he bîm. Mane min got te hat kula kulkulî li mala xayînê me hebilî. Wekî ji welatê min bir hemî kiçê kezî û kurgên gulî. Ev tiştên he ve me dîtîne ve te jî dît. Ji bilî diya te û pîra te ve te jî dît. Vêca xweha min. Ya Rabbê me, ya Rabbê me, ne me tu zarar nedaye tu dewleta. Me Kurda tu zarar nedaye tu dewleta. Heçî Rabbi pariyê xwe pê me xweş dike. Pariyê xwe pê me xweş dike. Welat zêrîn e, welat zîv e, welat zêr e. Kiçê nehêle ji xelkê re. Nehêle ji xelkê re. Diga min nehêle ji xelkê re. Dayika min mir. Dayika min mir. Min destê wê girt. Min welê ji xwe qêr ne edeta min e ser termê miriya an ez qêra bide. Ev piçkê şaîr bî min ji xwe re dikariye bêjim min digot. Min destê dayika xwe girt. Destê min welê şidand. Destê wê li destê min de. Min got wey dayikê çava veke mal wêranê li me mejeke Dayika min ê çava veke mal wêranê li me mejeke Te du lawê xwe wenda kir Gund û baxê xwe wêran kir, te du lawê xwe wenda kir, gund û baxê xwe wêran kir. Te wel betnê xwe hêlandim. Wel bedena xwe mêjandim, te wel pişta xwe gerandim, te wel pişta xwe gerandim, We ji ber zulmê nerevandim, We ji ber zulmê nerevandim. Min sond xwariye bi navê te wo, ez vegerim li warê te wo. Min sond xwariye bi navê te wo, ez vegerim li warê te wo.